Vegerine ser mijara girîng ya evroke û serdana Serokwezîr Mesrûr Barzanî ya ji bo Bexdayê û civînên girîng gel berpirsyarên hikûmeta federalî bi taybetî jî ji bo çareserkirina pirsgirêk û aloziyan. Ne cara yekê ev mijar tên behskirin lê cudahiya vê carê dê çi be? Di nava studyoyê de birêz Arif Rûşdî şêwirmendê Mekteba Siyasî ya Parti Demokrata Kurdistanê digel me de hîn gelek bi xêr hatin. Cudahiya vê carê weke tê gotin ser daxwaza Joe Bidenî bi xwe hatiye. Yanî ewî bi xwe daxwaz kiriye divê lêk nizîkbînek hebe, çareserkirina pirsgirêk û alozî li ser binema destûr hebe. Derencam dê diyar bin yan jî ew layanên ku dijatiya her du aliya dikin ji bo lêk nizîk nebin ew zêdetir in. Cudahiya wê li çend xaleka de em şîn destnîşan bikîn. Êk di wextekê de ye kêşê di Iraqê roj bi roj ber berfirehbûnê diçin. Du, li navça Rojhilata Naverast bizavekî mezin ê diplomasî eskerî heye. Gelek tête çaverêkirin ke evan bizava derhawişte hebin. Sê, du lûtkê bilind hatine bestin. Êk li Cedde, êk li Tehran. Û me bibêt yan nebê di van her du lûtka de Iraq beşek vêş ecendayê wan lûtka. Ya siyê ya çarê ew e ku dema Biden serdana Siûdiyê kirî, cenabê serokê hikûmetê nameyekî taybet girêdayî kêşê di navbera Bexda û herêmê de arasteyî Bidenî kir û ew name bi hîrî hatiye xwendin. Belku beşek ji kombûna taybet a navbeyna Biden û Kazimî ser mesela kêşet Bexda û herêmê bû. We ew destpêşxeriya hatî kirin ji alî Bidenî ve we qebûlkirina her du layena ku pêk ve rûn xwarê pêngavekî gelekî erênî ye. We em çaverê hindê ne eger bêt û layenê Iraqî bi rastî pabendê destûrî bit, ew kêşet bêjin çareser nabin we nîne dên çareserkirin. Çunke destûr eke bî hekem ez bêjim bersiva hemî wan kêşa Bes ew bi xwe jî dibêjin çareserkirina pirsgirêkan divê ser binema destûr be. Bes ev 17 sal in ev axiftina dubare tê kirin. Axiftina Herêma Kurdistanê jî dubare daxwaziya wan e bên çareserkirin. Kî ne ev ê nevên çareser bibin? Ev 17 sal in ev tişte tê gotin. Ew ê nevên çareser bin diyar in ez bar nakim gelek zehmet bit em wan pênase bikîn. Ew in ew ê ew dewleta kîra Iraqê de heyîn. Ew ê ku li desthilatê dibin yan ne li desthilatê dibin hikûmran in. Zêde ew in ku bawer bi destûrî nîne. Eger destûr. Navxwe Iraqê yan derve? Navxwe û derve jî her du la harîkar in bo ku wez'ekî şilejaw li Iraqê de hebit. Ev destûrê nû ke hey baştirîn destûrê navçê ye. Eger kêmasî tê de hebin tiştekî asayî ye. Hemî destûrê dinyayê de beyn beyn çend salekê carekê pê de çûnewek çêdibitin bo çareserkirina girifta. Yanê baştirîn destûra navçeyê beramberî welatên navçeyê, Rojhilata Navîn. Belê belê beramberî welatên navçeyê ez dibêjim. E lê eger te bawer pê nebitin ew kêşa mezin e. Ya duê aya birge û madê destûrî hatîne cêbecêkirin heta em bizanîn baş in yan ne. Lewma em dixwazin eger niyeta paqija Bexda li gel niyeta paqija me yek bigirin û destûr bibite hekem navbeyna me de em ê şîn wan girîftê çend sala navbeyna me de hî beriv çareserkirî bibîn. Mes ev xwe nuke yanê eva nuke hey hikûmeteke çaverê hikûmeteke niye. Dê karîgerî hebe li ser destê Mistefa Kazimî? Ev jî hema tu bêjî ev e civînên dimayîkên Kazimî ne têne encamdan. Heta eger civînê dimayîkê jî bin, ev tiştê em ser diaxivîn tiştê nî nîne yanî çi biryarekê nî em nadîn. Yanî ew hikûmet neşê biryarê nî bidit. Belê ev biryarê hene em behsa destûrî dikîn. Eke hat û destûr me îna de halê. Bo kê bo kêşa ku hey ji berî nûke jî çareserekê bibînîn ez bar nakim nakok bitin gel hikûmeta nûke wextî bid an ne. Yanî her ji ber hindê jî serokwezîran ne bi tenê digel Mistefa Kazimî civiye, digel Civata Bilind a Dadweriyê, digel Civata Nerên Iraqê. Yanî mebest lê ev e ye. Ne bi tenê teamula me digel serokwezîran e, belku digel hemî dam û dezgehên resmî yên fermî ye ku biryar lê tête derêxistin. Belê, çunku ew dam û dezgeh, ew damezrawê di hikûmeta Iraqê hemî bi êkûnê ve girêdayî ne. Dema biryarek tête danê li îhtîmal e li Encumena Nîneran biryar li ser hat bite dan. Yan jî li Encumena Bilind a Dadwerî encam lê hat bite dan. Çunku hikûmet tenê cîbecîkar e. Yani ew damezrawê dî zerûr e li gel wan jî bêne rîniştin û ev rojî daniştinê hatî kirin hem gel serokayetiya perlemanî hem serokayetiya dadwera dadweriyê ev jî bo hindê ye de ew pêngavê me li navbeyna her du hikûmete de piştevaniya wan damezrawa jî bi dest ve bînit. Heta twîta xwe jî da serokwezîran ê maje pindî kiriye dê ew dê behsa wan xala bikin evên me nizîk. û me dûrî hevdû jî dikin. Bes vêrî ez bi xalekê bêjim, bi rastî jî di vê rewşa aloza Iraq de derbas bû û li navçe hemî. Heta ev serdana giring a Joe Bidenê ji bo navçeyê heviye diyar e tiştê master trekê de ye. Xalên hevbeş me digel Bexdayê zêdetir in yan jî yên nakok? Xalên hevbeş me zêdetir in. Eger ew li wê qenaetê bin. Eger boçî xalên nakokên me çi ne? Her nakokiyek hebitin. Eger me bawerî bi wê destûrê hebitin em şên eger yek dûrî jî hebitin em nêzîkbînê peyda bikîn. Eger ez li wê qenaetê me xalên hevbeş me yê teyn û eger Bexda bivêt. Saxlemtir û baştir li meydanê de wekû ekterekî dewlî kar bikitin dê mesela kurdî çareser kir. Ya mesela Herêma Kurdistanê çareser kir. Çareserkirina herêmê eger careke di xizmeta herêmê de bi du car di xizmeta Iraqê de ye. Bo çunke yekem mestirîn kêşe dê te çareser kirin. Du Iraq dê dest betal bitin da ku bişê çaresera girftê diyê Iraqê bikin. Yasa neft û gazê ev demeke pirsgirêkeke mezin e. Gel wê jî de beşe bûdceyê ku divê hebit. Weke heta serokwezîran jî îmaje pê kirî di berjewendiya Kurdistanê û berjewendiya hemû Iraqiyan de be. Iraq dê çawa şêt yasayeke mukim danit berjewendiya hemû Iraqiyan de bit. Ev samanê heyî yê Iraqê. Ew bawer nakim vî serdemê Kazimî de ev cêvecê bitin. Heqa kar bo bête kirin hikûmeta dahatî de. و ew yasaya lazim dadperwer bit و li ber roşnahiya destûrî bête dariştin ku ço diyar e. Yani behsa wê qanûnê û çendî qanûnê diyê dikirî û çendî qanûnê diyê zerûrî hene. Bes bo vê meseleyê bi kurtî eger bêjim Berêz Arif. Li anê siyê di navbeyna Hewlêr û Bexdayê de hebit yan jî pêtivî nakit? Eger bişê lêk têbigehin ba nebit. Bes ez bawer dikim her haletek lêk têgihiştin hebitin hebîna layenê sê de zerûr bit. Baş. Berêz Arif Rojdî Şêwirmendê Mekteba Siyasî ya Parti Demokrata Kurdistanê li gel me de bûn. Gelek spas bo we. Spas bo te. Her bijî. Her bijî. Gelek xêr.